Piştî kampanya komkirina emzeyan gopenaberên Kurd li nava kampên Herêma Kurdistanê, piştgiriya xwe ji şanda Kurdî re dana xuya kirin, vê carê bi awayekî din penaberên Kampa Domîz, mezintirîn aleya Kurdistanê, bi dirêjahiya 221 metran hildan. Û dîsa dibêjin em li pey en kesê ne. Piştevanî ji şanda miletê şanda Encumenî Niştîmanî Kurdî re werê kirin ji ber ku kêşa me kêşa milet û xakiya û ala me berz û bilind bê nav ala hemî cîhanê de bi berz re girtin em vê alê pîroz dikin. Penaberên Kurd bi hêvîne ku guftûgoyên vê carê li Cinêv û encamekê baş bîne. Loma nameya wan bo şanda Kurdî di kongirê Cinêv sisê de ku qet ji mafên xwedeyên xwarê. Em hêvîne ku di kongir de werê xuya kirin heqê me Kurdî werê xuya kirin, heqê pêşmerge roja ava jî tê de werê xuya kirin, weka ev qastê xwe tê xuya kirin, pêşmerge roja ava hêzeka bi xwe ya, hêzeka bi quweta zanibin em ê pejdar bin, em ê vê elemê bi xwe re bigihîna roja avayê Kurdistanê. Li Cinêvê hin aliyên siyasî gotinên tund derbarê kêşeya Kurdî li Sûriyê gotin. Penaberên Kurd jî bersiva wan didin. Ev ala ne 250 metr ve 250 kilometr li seranser welatê cîhanê Kurdistanê her çar parçayê were girandin. Ê qebûl bike, weka Cafarî qebûl bike, qebûl neke. Bera ew jî herê cim Erdogan û bera cim Xumeynî û li ba Bexdadî rûne û Hebeb Anadol ji xwe re samal bike. Da niha wî serê me têşa vêca em serî têşênin. Li ew hebabê ce bixwî. Basta serê me nema têşê, serê wî têşê, ew dibirînê xwe de dihisênî. Ew heta niha serê me têşa basta, serê me rihet bû elhemdulillah. Lê ev ê serê wî êşê ku îro me heqê xwe ji nav çavî derxin. Ev heyama çend roja ya Cinêv sisê dest pê kiriye, lê hîn tiştekî berçav tune ye. Lewma wê ev kongir wêşeş heyvan berdewam bike. Çalakiyên ji bo piştgiriya şanda Kurdî li Cinêv her dem berdewam in. Penaberên Kurd jî vê yekê tekez dikin û daxwaza gokeşeya miletê Kurd li ser masa Cinêv sisê were guftûgo kirin. Ji Kampa Domîz, Rod İbrahîm, Orient News.